Navê min Saras Terke, ez jî Fransa me. Ez salek berî hatîme Rojava. Di sala 2011 de 2012 de li vir sihirdanên gelen rojhilata navîn ser Avrupa jî bandor kir. Wê me gelen Avrupê ketîne tevgerin. Tevgerin bi legerîna demokrasî bû. Lê jî bi vê rengî tevgerên ekolojîst, anarşîst, feminîst, sosyalîst, sosyal-demokrat bi giştî wisa bi hevrê sehîl dan. Çawa li dijî modernîteya kapitalîst dixwest pergalekê nû ava bikin. Wê demê şoreşa Rojava pek hat. Destpêkê me dît çawa jînên Kurdistanê bi taybetî li dijî Daişê şerkir piştî serkeftîna Kobanê bi taybetî wisa şoreşa Rojava hedî belav bû. Piştî demekî me femkir ku vê şoreşê ne tenê şoreşeke wisa li dijî hezên tariyên Daişê bûn, lê jî şoreşeke zexmiyet bû, şoreşeke îdeolojîk ser bingehê azadiya jînê, demokrasî û ekolojî. Ji bo vê balamekî şand, felsefeya serokatî, îdeolojiya rîzgariya jînê fer bûn û bi vê rengî em hatîne Rojava. Demek ku em hatîne vir me dît bi kîjan rengî em dikarin jiyanekê komînal ava bikin. Çawa em civakbûna xwe jî me wenda kir, lê çawa em jî dikarin dîsa ava bikin. Ev tiştekî pir girîng e. Li vir em dibînin ser bingehê neteo-demokratîk. Em dikarin yeketiyekê gelan ava bikin û konfederalîsma demokratîk ava bikin. Lê çawa nate tiştek utopîk e, tiştekê wisa ku li vir te jiyan kirin, em dikarin jî komînên biçûk dest pê bikin heye hasta herîjor nevneteo. Em dikarin dîsa ser vê erdê vê dîrok fer bibin û bi vê rengî wisa dîrokekê nû binivîsin. Şoreşa Rojava hêvî ji bo hemû gelen cîhanê, hemû jînên cîhanê gerek em bi hevrê vê şoreşê biparêzin, vê şoreşê belav bikin ji bo hevjiyanekê azad ava bikin.